Dest bi dersa xwe bikin. Eva dersa me ya 66 ye. Em çawa dibêjin 66 Erdem? Soixante. 66 mamosta. Cardin bêje? 66. 66. 66. Çima dibêjim 66? Çimkî piştî şeşê tiştekî nayê. Loma em dibêjin 66. Eger tiştekî bihata min ê bigota 66. Min ê bigota sî. Baş e. Em binivîsînin cours numéro 66. Îro şeşê mehê ye. Em çawa dibêjin şeşê gulanê baran? Baran dengê baran nayê. Ji Gökhan bipirsim. Gökhan em ê çawa bêjin şeşê gulanê? Sî me mamoste. Sî me. Bravo, saeta we xweş. Sî me. Süper. Sî me 2020. Pir baş e. Aha. Kerem ke xwe Ramazan. Merhaba ehlen. Me mamoste te got heta kursa hefteya dersê me edî xilas dibe? Belê belê. Em hefteya de biqedînin. Edî xilas dibe? Belê belê îsal êdî xilas dibe dersa me. Xilas sala din jî çi? Çawa? Em dîploma xwe kîngê hildin? İşte em ê dersa hefteya Xwedê hez ke eger ew vekirî bin em ê dersa hefteya bikin îmtihan. Ha, baş. Em ê lê binêrin. Ana gurî rewşê kabê em em ê bikaribin herin komelê yan jî enstîtuyê ku vekirî be em ê dersa hefteya bikin îmtihan. Ev ev qelema yaz nake. Çawa? Bi hevala re me ez hatime mala wan. Qelemê dane min got yaz nake. Tamam Cimet ana em dest pê bikin Erden ka tiştekî bêje ji dersa çûyî tiştê ku em hîn bûne. Mamoste me got je suis né 1er mai 1993. Tamam. Saet te xwe tenê te tiştekî ji bîr kir. Je suis né le premier. Ew ê le ji bîr neke. Tamam. Je suis né le premier. Ne nizanim çi. Okey. Pir baş e. Yanî te got çi Erdem? Tercüme wî bike. Yani min got ez yekê vê mehê eva meha meha gulanê bû. Er er meha gulanê ye. Me yekê gulanê sala 1993 de hatim dünyayê hatim dünyayê. Saeta te xweş. Süper. Dora baran baran tiştekî ku em hîn bûn dersa dinê de. Je suis arrive, je suis arrive 6 mai en Allemand. Te hez kir tu çi bêjî? Ez dehê Gulanê da gihîştime Almanyayê. Çûme Almanyayê. Tamam, gihîştime Almanyayê, çûme Almanyayê. Erden dikarî xetayê baran sererast kî? Mamoste je suis arrivé gelek gota. Heta te xweş. Te got? Got je suis arrivé min sab. Aynen. Baş e. Baran serwext bûyî? Belê, belê, fehm kir. Je suis arrivé. Je suis arrivé. Tu dikarî aha jî bêjî je suis arrivé. Ji ber ku a bi ayê dest pê dike dikarî bêjî za. Je suis arrivé. Je suis arrivé. Tamam, pir baş e. Ya dora Xalê Remezan, Xalê Remezan tiştekî ku dersa dinê were bîra te. Dengê te min vedikim lê nizanim dengê me tê te Xalê Remezan? Na. Okay. Gökhan. Gökhan kerem ke tiştekî ku em dersa dinê hîn bûn cümlekî. Il y a 8 ans, je suis arrivé en France. Süper. Saeta te xweş. Yani te çi got? Min got ez heşt me ez hatime Fransayê. Heşt meh berê ez hatime Fransayê. Berê. Heşt meh berê, heşt meh aynı. Okey. Pir baş e. Îja dora kekê kekê Fesî nizanim îro hûn çima we ewa xwe tarî kiriye ez qe yek ji we jî nabînim. Fesî kerem ke. Mamoste je suis allé. Je suis allé à l'hôpital parce que je suis tombé malade. Super. Bê qusur. Te çi got? Min got ez çûme nexweşxanê çimkî ez nexweş ketim. Super. Je suis allé à l'hôpital parce que je suis tombé malade. Super. Bravo. Bravo. Îja bila Berîtan bêje, Berîtan tiştekî ku em hîn bûn dersa dinê. Je suis morte de rire. De rire. Bravo, bravo. Yani çi? Ez ji kena mirim. Bravo. Super. Super, super. Ez ji kena mirim. Bravo. Îja em ew bikin tiştê ku em hîn bûn vana bû. Ez ê ana yek bi yek ji we tişta bipirsim. Mesela ez ê bêjim ez derketim qata sisiya. Ez derketim qata sisiya. Bila Erden ji me re bêje. Mamoste, je suis monté troisième étage. Bravo, je suis monté au troisième étage. Troisième étage. Super. Bira Baran xwe hazir ke, Baran bêje ez li xwarê me. Ez li xwarê me. Je suis tombé. Na, ez nabêjim ez ketime xwarê ha. Ez bêjim ez li xwarê me. Je suis descendu. Na. Je Em ê suis kî dizane? Ez zanim. Je suis descendu. Bêje Berîtan. Je suis en bas. Bravo, je suis en bas. Bravo. Ew Baran di notê de ser kaxizê dinivîse. Ew li wî mêze bike. Je suis descendu tê mane ez peya bûm. Baş e? Ez peya bûm. Çi ku me got çi ye? Ez li xwarê me, ez li jêrê me. Okey. Bira Gökhan xwe hazir ke. Gökhan eger ez bêjim vous êtes né quand? Yani çi? Monsieur, vous êtes né quand? Kingê vous êtes né quand? Kinga Xwedê te daye. Erê. Erê ta xwezî te negota. Aa, pardon, pardon. Kingê bûyî? Tamam. Tu Garî kingê başka çê sual kê. Berê, tu kingê çêbûyî, kingê hatî dinyayê, kingê Xwedê te da. Okey, ez ê soriyekî din ji te bipirsim. Bêje ez sala 1990 de hatime dinyayê, çêbûme. Pê çawa bêjim? Çêbûme. Je suis né le 1990. 90. 90, allez. 90 yani note. Not. 90. 90. Süper. Ana ki sayı da sıkıntı ya. Mamosta. Tişpênayê. Pir baş e. Bira Fesî xwe hazir ke. Fesî nizanim ew Mahir cem te ya na? Mamosta te Mîran ji bîr kir. Ez jî dibêjim Mîran gel te? Erê, mamosta ez dilê. Ka ez we nabînim, ez ça bizanibim yani. Ez şêx bûma, ez jî mîna şêxê xwe pişt perda min bikariba însanan bidîta, min ê bigota Mîran li wê derê ye. Ser internet de mamosta. Okey, ez ê ana ew ê bêjim, Mîran bêje birayê min mehek berê nexweş ket. Ewan la semaine mon frère paiement. Okey. Min pirsekî zehmet pirsî, esas ne hewqa zehmet bû. Me got birayê min mehek berê nexweş ket. Me bêjin il y a un mois, il y a un mois, mon frère, mon frère, birayê min, est tombé malade. Malade. Belê. Baş e, bira Fesî min ji te hê nepirsî, ne wisa? Na, mamosta. Fesî bêje, rojbûna xwe bêje. Bêje ez filan rojê, filan mehê çêbûm, hatim dinyayê. Je suis né. À 15 octobre. Le 15 octobre. Mamoste berdema ho yek tabînim. 1900, 1900, 1900. 1990. 90. 90, 90. Bravo. Saeta te xweş. Baş e, cimat em ê ana dest bi dersa xwe bikin. Em ana lê binêrin. Okay. Erdem bêje internetê de pirsgirêkek heye. Baş e. Em ana dest bi dersa xwe nû bikin. Berê xwe bidinê heta niha min got çi? Min got je suis né le 1er mars 1990. Je suis tombé malade. Je suis mort de rire. Je suis descendu. Je suis tombé du troisième étage. Je suis parti. Je suis allé à Paris. Je suis allé à Paris. Je suis parti pour Paris. Ok. Et je peux dire, je suis arrivé, je suis arrivé en France. Je suis arrivé en France en 2012. Je suis arrivé en France en 2012. Voilà. Je suis monté au troisième étage. Je suis monté au quatrième étage. Voilà. Mais voilà, mais je suis, je suis, je suis, je suis. Voilà. باشه آنا em ê biguherînin. Em ê çi bikin? Em ê bêjin, em ê ana bêjin tu ketî, ew ket, em ketin. Ev her sê. Ev her sê wekî hev in. Baş e, ew her sê wekî hev in. Mesela ez bêjim ez nexweş ketim, ez nexweş ketim, je suis tombé malade. Ez ê ji bona tu yê bêjim, tu nexweş ketî. Ez ê pirs bipirsim. Tu nexweş ketî. Paşê ez ê pirsa dudiya bipirsim. Ez ê bêjim ew nexweş ket. Ew nexweş ket. Ev ya pirsa dudiya. Û ya sisiya jî ez ê bêjim wele em nexweş ketin. Em bêjim ez ser komekê qise dikim. Em nexweş ketin. Ez ama va sê cümla çêkim. Çima ez va sê cümla bi hev re çêdikim? Çimkî vana eynî mîna hevdu tên çêkirinê. Tenê tu dibêjî il, paşê dibêjî e. Dibêjî tu, paşê dibêjî e. Naguhere. On, dîsa dibêjî e. Okay? Loma ez ana em ê va her sêya bi hev re çêkin. Berê xwe bidinê ya ew ê tu e ez ê SQ jî lê zêde kim. Hûn zanin tu mana SQ yê tune. SQ tê mana gelo. Ez dibêjim est-ce que tu es tombé malade? Est-ce que tu es tombé malade? Bira hevalê me tekrar bikin. Pey min re est-ce que tu es tombé malade? Est-ce que t'es tombé malade? Berê xwe bidinê. Ez dikarim hem bêjim tu es, hem jî dikarim bêjim te. Gava ku zû qise dikim, ez dibêjim est-ce que t'es tombé malade? T'es tombé malade? Wisa dibêjim mesela. Te. Dersa me ya ewil de tê bîra we. Me digot tu es kurde. Me dikare axa jî bigota t'es kurde. T'es français. Ok? Em ê bi du şêweya çêkin. Est-ce que tu es tombé malade? Est-ce que t'es tombé malade? Ev ya yekem xwendina wî. Bila hevalê me binivîsînin. Est-ce que tu es tombé malade? Ez ana dersê çêkim. Paşê hûn ê ji min re bêjin tiştê ku we fehm nekir hûn ê ji min re bipirsin. Est-ce que t'es tombé malade? Okay. Eva xwendina wî ye. Îca pirsa me gelo tu nexweş ketî? Gelo tu nexweş ketî? Okay. Eva jî tercüma me ye. Baş e. Ez dikarim geloyê rakim, ez dikarim est-ce queyê rakim, ez dikarim aha jî bêjim. T'es tombé malade? T'es tombé tu nexweş ketî? Tu nexweş ketî? Ya ew ê. Dîsa ji ber ku pirse ez dibêjim bira est-ce que ve çêtir e. Ya du diya. Est-ce qu'il est tombé malade? Est-ce qu'il est tombé malade? A di vir de çi dibêje? Dibêje est-ce qu'il est tombé malade? Gelo peki hop ana viya ew bikim. Est-ce qu'il est tombé malade? Est-ce qu'il est tombé malade? Est-ce qu'il est tombé malade? Gelo ew nexweş ket? Gelo ew nexweş ket? Baş e. Îja ya sisiya ez ê bêjim em nexweş ket. Besa em sernavê cimet. Em nexweş ket. On est tombé malade. On est tombé malade. On est tombé malade. Ev ya nepirse, ev nepirse dibêje yani agahî kî dide, xeberê dide. On est tombé malade. On est tombé malade. Ev ya name ye. Ê pirsa me em nexweş ket. Em nexweş ket. Baş e. Ev ya aha çêbû em ê ana piçekî tekrar bikin em ê hemû bi hev re bêjin. Bira were şika ez dengê we vekim. Okay, tamam. Ana em bi hev re va tişta tekrar bikin. Est-ce que t'es tombé malade? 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 Est-ce que tu es tombé malade? Il est tombé malade? Il est tombé malade? Elle est tombée malade? Elle est tombée malade? On est tombé malade. On est tombé malade. Okay. Pir baş e. Em ana devam dikin îja em ê ew ê çêkin. Em ê derbasî ew ê bibin. Derbasî. Je suis arrivé. Ne me quoi? Je suis arrivé en France. Yan jî em bêjin je suis arrivé à la gare. Ez gihîştime garê, ez hatime garê. Okay, ez karim buna ez ê tenê bêjim je suis arrivé. Okay, em viya hîn bûn. Je suis arrivé ou je suis venu aynı tişt. Ev ji bîr nekin. Yani ez hatim. Ha, okay. Ana ez ê çi bikim? Aha, baş e. Ez ê bêjim ez pirsekî dipirsim, ez bêjim Hesen tu t'es arrivé bise nebêjim Hesen bira navekî Fransî be. Richard, est-ce que t'es arrivé? Est-ce que t'es arrivé? Est-ce que t'es arrivé? Est-ce que t'es arrivé? Okay. Richard, est-ce que t'es arrivé? Richard, est-ce que t'es arrivé? Arrivé. Dibê Richard tu hatî gelo tu hatî okay. Tu hatî yan jî Richard tu gihîştî em ne em nabêjin tu gihîştî na em dibêjin tu hatî aynen tu es arrivé tu hatî okay. Baş e ya du diya il est arrivé. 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 Hat. Il est arrivé. Hat. Me behsa lawikekî dikim hat. Okay. Dibêjim elle est arrivée behsa keçikekî dikim elle est arrivée. Dîsa bi kurmancî ferqa wî tune. Hat. Dibe hat. Okay. Ez ê bêjim em hatin, em hatin, em ê bêjin ça on est arrivé. On est arrivé. On est arrivé. Deqekî. Fanny, est-ce que tu m'entends? J'ai une petite question. Oui, dis-moi. Est-ce que tu mettrais un S à la fin de On est arrivé? Est-ce que tu l'écrirais comme ça ou sans S? Est-ce qu'il y a un S à la fin de On est arrivé? Non, il n'y a pas d'S. Ok, d'accord, merci. De rien. Alors, on est arrivé. Dawiya wana giş yek e. On est arrivé. Ya rast ev e cimet. S tune. Okay, min got belkî S hebe tune S. On est arrivé. Okay. Ev tê mana em hatin. Em hatin. Okay. Em hatin. Em. Ana bira Erdem ji min re cümleya ji serî heta dawiyê ji min re bixwîne. Est-ce qu'il est tombé malade? On est tombé. Ma hemiya ji min re bixwîne ji kerema xwe re. Hemiya bixwînim? Erê, tenê ya Fransî, kurmancî na, tenê Fransî ona bixwîne. Est-ce que tu es tombé malade? Est-ce qu'il est tombé malade? On est tombé malade. Richard, est-ce que tu es arrivé? T'es arrivé, ok. Il est arrivé. On est arrivé. Baş e. On est arrivé me nivîsiye em di vir da jî em dikarin aha bêjin on est arrivé. Yani ew ne mecburin cimet lê hûn dikarin wî teyê têxine navberê on est arrivé. Fransî wî teyê lê zêde dikin. Yani ew tu mana wî teyê tune ha. Tenê ji ber ku e û a ye ya du hev tê tên ba hev teyekî dixine navberê. Ew jî wir da sad belî ya ne mamoste? Ew jî çima ji ku de belî dibe ev ÖST heye ya ev T heye dawiya ev T dawiyê tu wî dixwînî. Erê. Tu wî ji ber ku ev T ye tu dibêjî on est arrivé wisa dibêjî. Baş e eva detay eva zêde ne mühim e. Baran kerem ke. Est-ce que tu es tombé malade? Est-ce qu'il est tombé malade? On est tombé malade. Richard, est-ce que tu es arrivé? Elle est arrivée. On est arrivé. Okay, Gökhan. Est-ce que tu es tombé malade? Est-ce que il est tombé malade? On est tombé malade. Richard, est-ce que tu es tombé arrivé? Pardon, sana tekrar bêjim. Richard, est-ce que tu es arrivé? Il est arrivé. On est arrivé. Okay, süper. Miran. Ez ana dengê we vekim. Miran û Fesî. Miran kerem ke. Maşallah. Est-ce que tu es tombé malade? Est-ce qu'il est tombé malade? On est tombé malade. Je suis arrivé. Je suis venu. Richard, est-ce que tu es arrivé? Il est arrivé. On est arrivé. Elle est arrivée. Okay. Bravo. Fesî. Est-ce que tu es tombé malade? Est-ce qu'il est tombé malade? On est tombé malade. Richard, est-ce que t'arrivais? T'es arrivé. Est-ce que t'es arrivé? T'es arrivé. T'es arrivé. Est-ce que tu es arrivé? Voilà. Richard, est-ce que t'es arrivé? Il est arrivé. Elle est arrivée. On est arrivé. Okey, Berita. Est-ce que tu es tombé malade? Est-ce qu'il est tombé malade? On est tombé malade. Je suis arrivé. Berita. Ser herfa teyê. Ser herfa teyê dîsa dîqat ke. Tombé. Bêje tombé. On est tombé malade. Okey, devam ke. Je suis arrivé. Je suis venu. Richard, est-ce que tu es arrivé? Il est arrivé. Elle est arrivée. On est arrivé. Okey. Xelas. Okey, bijî. Kemal. Alo. Kerem ke. Est-ce que tu es tombé malade? Est-ce qu'il est tombé malade? On est tombé malade. Attends, je suis arrivé, je suis venu. Richard, est-ce que tu es arrivé? Richard, tu ah, ouais, comment j'ai été, ok, il est arrivé, elle est arrivée, on est arrivé, on Tamam, خلاص. est arrivé. خلاص، خلاص، بيجي، بيجي. Emrah. Mamoste, hûn çi dixwînin? Em mesela dixwînin. Teze hatin, nedî. Aha. Hûn de ew bikin, hûn de ew bike, we godar dikin. Tamam. Baş e. Cemaat. Ana, ez vekim dengê we vekim gelo heta niha tiştê yanî ev tiştê ku em hîn bûn va ew adet. Tiştê ku we fehm nekir heye heta niha tenê ha. Ez têm çend pirsekî bikim? Kerem Kemîra. Mamoste, min cihekî dixebitî, tu ca mêrkin nedigot je suis arrivé, nedigot j'arrive. Digot Çünkü jê, digot çi? Got j'arrive. Nedigot yani direkt got j'arrive. J'arrive. Cemaat Ahmet kî dikare, cemaat kî dikare cevaba Mîrhan bide? Mamoste j'arrive ez tê me hîne. Bravo, bravo, saeta te xweş. J'arrive tê mane ez têm, Mîran. Ez têm, ne, ez ê rê têm. Mîran, tê mane ez têm. Tamam, mamoste. Je suis arrivé jî tê mane ez hatim. Ez hatim. Yani ana hewce dike ku ez ji we re ferqa ez têm û ez hatimê bêjim. Mamoste. Berê. Ez bimî bira Mîran rind sewa be. Te wer acele gava tu yekî tişe sewal dike li şantî divê j'arrive, j'arrive. Yani divê bi Tirkî divê geldiğimde. Got got nemiyo, got trafik. Na, na. Na, Erê, Emra, wa- Emra, Emra. Gava ku tu wisa dibê, tu bêjî na ez way têm, ez way têm. Tu behsa niha Erê. dikî. Baş e. Erê, ez way têm. Tamam, ez way têmê niha ye. Okey? Ji ez hatim tiştekî din e. Ew dibe çi? Je suis arrivé. Je suis Ha, je suis arrivé. arrivé. Ha? Ge, tamam. Gava Hatim. hatim. Na, hatim. ne ku gava ez hatim. Te mane ez hatim. Xelas. E, hatim. Tamam. Je suis arrivé en France. Je suis arrivé en France en 2012. Ez du hezar û dozdeh de hatim Fransayê. Je suis arrivé en France en 2012. Başka. Pirsendin. Tamam, heta biraz zelal e, ji xwe rehet e yani. Tiştê ku em hîn bûne, me tenê çi kir? Me kesên din lê zêde kir. Tu, ew, ew mêr, ew jin û em. Em dîsa ser vê ew ê, em devam bikin. Mesela ku ez ana bêjim, ez bêjim hevalê min, hevalê min hat. Mesela ez ê çawa bêjim hevalê min hat. Hevalê min hat. Bila Erden ji min re bêje şika eger bikaribe. Hevalê min hat. Ez çawa bêjim hevalê min hat? Dengê Erden nayê me çima? Mamoste. Yani hevalê min hat. Werine? Bele, bele. Mon ami il est arrivé. Bravo. Em dikarin wiha bêjin mon ami il est arrivé. Yan jî bêjin est arrivé. Aynen em dikarin wiha jî bêjin mon ami est arrivé. Her du jî çêdibe. Baş e? Mon ami est arrivé. Okey. Baran. Baran tu yê bêjî Gökhan Gökhan du sal berê hat Fransayê. Gökhan du sal berê hat Fransayê. Tê çawa bêjî? Gökhan, il y a deux mois, j'ai arrivé en France. Ok. Hemen binivîsînin. Gökhan, il y a deux mois, j'ai arrivé en France. Ok. Baş e. Min çi got? Min got Gökhan du sal berê hat Fransayê. Biborîne min du meh tam kir. Il y a Tamam tamam xwezî tu ew problem ne ew xetayê piçûk e. Ew xetayê piçûk e. Berê xwe bidinê. Gökhan il y a deux mois j'ai arrivé en France ku ez viya tercüme bikim ez ê bêjim Gökhan du sal berê min hat Fransayê. Yani j'ai arrivé tişe hatine. Yani te gota je suis arrivé wê çawa jî te bû wê bibûya ez hatim Fransayê tu behsa Gökhan nakî. Loma em ê viya çawa serrast bikin bira Erden ji me re serrast ke viya. Mamoste. Mamoste tu dikarî Kurdiya wê carek din min re bêjî? Divê du sal berê Gökhan hat Fransayê. Mamoste. Il y a deux, il y a deux ans, Gökhan est arrivé en France. Bravo. خلاص. Il y a deux ans, Gökhan est arrivé en France. Mamoste ez dengê xwe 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 digirim. Tamam, tamam, bigire. Baran kerem ke. Baran te tiştekî digot. Xeta fark kir yalnız deng tîn ha deng nayê. Hererî dengê te tê dengê te tê bêje. Bes ew nivîsa te nivîsî min wî şeklî nego. Aha. Tamam min şaş fehm kiriye wisa be. Belê. Okey. Baş e êdî yanî ya rast ev e ha? Me binda nivîsî. Her ya rast caka din rûş xişim de. Okey, süper. Pir baş e bira Gökhan ji me re bêje. Gökhan tu yê ça bijî em hatin. On est arrivé. Bravo. On est arrivé. Okey. Bêje em hatin garê. On est arrivé la gare. Voilà, on est arrivé à la gare. Ok, baş e. Mîrhan. Mîrhan bêje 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 fesî bêje fesî hat malê. Bêje fesî hat mala min. Aynen bêje fesî hat mala min. Dengê Mon maison. Cardin bêje Mîran kerema xwe re. Fesî est venu mon maison. Mon maison. Ah. A mon maison. Cardin bêje ez ê binivîsînim Fesî. Fesî Fesî est venu Venu à ma maison. À ma maison. Mon maison, mon maison. Mon maison. Tamam, min fehm kir. Bravo. Mîran saeta te xweş yani te tiştekî pir xweş çêkir. Xeta tune di vir de. Normal xeta tune. A ma maison rastî ye. Yani mala min tê mena mala min. Lê lê. Lê mixabin Fransî wiha nabêjin. Fransî nabêjin mala min, dibêjin ciyê min. Yani di dewsa ku bêjin mala min dibêjin ciyê min. Loma em ê bêjin tu ê bêjî fesî fesî sebir ke ez ê bêjim. Ez bêjim fesî serê min gêj bû. Mîran. Belê mamosta. Tu ê bêjî fesî est venu chez moi. Okay? Tamam mamosta. Chez moi. Fesî est venu chez moi. Mamosta em ma te nivîsiya ma mezon. Belê. Ma mezon bû jina têt gotin û ne nabêjin zalam nabêjin ma bêjin mon. We te ew mesele şaş fehm kiriye Mîrhan. Ha. Te ew mesele gelekî şaş fehm kiriye. Ez mêja ser xebitim ya. Na. Gava ku jinek bi kurmancî dibêje ava sar û mêrek dibêje ava sar gelo ew diguhere? Yani mêr dibêje avê sar û jin dibêje ava sar? Na, loy nabêje. Mesela gava ku keçikek bêje dayika min, lawik dibêje dayikê min bi kurmancî. Mamosta ez ê piş qursê ez ê bute ageke bikim yani çi bî ez ê piş qursê bute mesajê bikim peyme ser hindê bikim. Na bira herkes bira herkes serwext be eva pirsekî mantiqî ye zanî ez zana ji we re dibêjim bifikirin li gorî li gorî ew ê li gorî cinsiyeta te tişt naguherin tişt ji xwe cinsiyeta wana heye mesela dayik dayik kelimekî mê ye di kurmancî de tu dibêjî dayika min tu carî nabêjî dayikê min tu qîz bijî tu bêjî dayika min tu kur bijî tu bêjî dayika min baş e Fransî jî eynî tişt e tu kur bijî tu ê bêjî ma mère tu qîz bijî tu ê bêjî ma mère baş e Baş e mamosta. Okay. Ana tamam me got Fesih est venu chez moi. Bêje Fesih tu jî bêje ez çûm ez çûm mala Mîrhan. Je suis arrivé chez Mira. Kî dikare serrast ke? Ez çûm mala Mîrhan. Je suis arrivé chez Mira. Arrivé, arrivé hatine ez dibêjim ez çûm mala Mîrhan. Je suis allé, Je suis allé, je suis allé. chez Mihran. Voilà, je suis allé. Je suis allé chez Miran. Et je suis allé chez Miran. Ez çûm mala Mîrhan. Okay. Tamam. Bila Berîtan bêje bila bêje Fanny hat mala min. Berîtan Dengê Berîtanê nayê. Okay, ez ê cewaba viya bidim. Ez bêjim Fanny hat mala min, mesela ku Berîtan wisa bêje, bêje çi? Fanny est venue chez moi. Okay, hat. Karî ji karim bêjim Fanny est arrivée chez moi. Hat mala min. Dîsa her du jî dibe. Esas az vir de ku ez bêjim Fanny est arrivée chez moi, wala Fanny gihîşte mala min, Fanny hat. Okay. Ev ya jî binivîsînin cemaet em 15 deqe navberê didin. Baş e. Em ê 15 deqe şuna dîsa hevdû bibînin.